Ev hunara dawî ya dinyayê ye. Çi ev mesela hunara dawî ya dinyayê? Werin ez vê meselê ji we re safî bikim. Dema hunar tê gotin du tiştên bîra min. Hunarên Helepçê ku di dünyayê de navdarin, di du romana Bextiyar Elî ya bi navê Hunara Dawî ya Dinya. Hunara Dawî ya Dinyayê Bextiyar Elî ji Weşanxaneya Avestayê çap bûye. Ev romana bi şêwaza realîzma efsûnî hatiye nivîsandin. Realîzma efsûnî ji du hêmanan pêk tê: rasteqînî û xeyalîn. Yani xeyal û rastiyê tev li hev dike û rewşê nişanî me dide. Bêtir de edebiyata Amerîkaya Latînî da ev şêwaz heye, wek nivîskarekî navdar bi navê Marquez di edebiyatê de gelekî navdar e. Îja ev roman behsa şerekî navxweyî dike. Şervanekî sexte û jiyana lawaz û çilmisî û tevî dav û nêrî tên ecêb û xerîb ên xelkê dike. Di vî şerî navxweyî da civakek dirize wiha li ber çavê me riziyayî êdî derdikeve holê. Vê tiştê bi me dide nîşandayîn. Li vir metafora hinarê jî ew tişta ku ango ew derê ew welatê ku di çîrçîrokan da tête gotin ciyê bextewariyê, kêfxweşiyê, şadiyê li wir tu tiştekî ku em xema wê bixwin tu tiştek nîne. Li vir hinar jî metafor ango temsiliyata wê tiştê dike. Ji xwe di romanê da dibêje eger ez mirim min bibin bin hinara dawî ya dinyayê. Li wir mirov dijî û bextewar e. Gelek karakterên romanê hene ku yê ewil yê sereke dikarim bêjim Seryasê Subtemî ku ev ji sê karakteran jî pêk tê. Yani di esasê xwe de karaktereke li wek şerwanê sexte me got ev e ji xwe Seryasê yekem, duyem, sêyem û wekî din xwişkên spî, Mihemedê Dilşûşe, Mizafferê Subtemî û gelek karakterên din jî di romanê da hene. Karakterê ku herî zêde bala mikişan Mihemedê Dilşûşe ye. Binêrin dilê Mihemed ji şûşeyê ye, yani ev tişta ne pêkane û xaniyê ku tê da dijî ji şûşeyan çêbûye û li vir temsiliyata Mihemedê Dilşûşe pir mühîm e. Temsiliyeteka şeffafî, pakiyê ye, yani dunyayeke wiha. Lê mixabin nagêje mirazê xwe û di dawiyê da têk diçe û dimire. Di gotûbêjekê de ji Bextiyar Elî dipirsin ger ku tu mirî û hîştin tu berhemeka xwe li gel xwe bibî dinyaya din, dê ev kîjan berhem bibe? Bextiyar Elî dibêje eger ez mirim min koça dawî kir û hîştin ez ji nav berhemên xwe yekî bibim dinyaya din, ev berhem dê nara dawî ya dinyayê be.